Sengera Rojava sengera parastina mirovahiyê ye, sengera parastina jina azad e. Bernameya Sengera Rojava Bernameya Sengera Rojava. Dema we xweş be guhdarên hêja bi bernameyê Sengera Rojava carekê dîtir em li pêşberî we ne. Destpêkê dixwazim mêvanê xwe nas bikim. Navê min Hevalê Koçer e ji herêma Cizîrê me. Tu bi xêr hatî. Ser serê min, ser çavê min. Heval Koçer, di di civaka xwezayî de jin weke hebûnekî sereke di avakirina civakê de rola xwe leystiye. Lê bi avakirina zihniyeta şaman jin qedemekî paş dama ango ew şîdeta ku li ser hatiye kirina, ew komployê ku li ser jinê hatiye meşandin, çiqasa jin têkoşîn jî kiribe lê di dawiyê de jî jin qedema duyemîn dame. Hûn girêdayî vê mijarê bi roja me yê îro heya niha jî mesela demê ku tu li derdor teqîb dike tu dimeyzînê ku di hedefa desthilatan de herî zêde jin e, destpêkê jin tê hedefgirtin. Hûn vê rewşê ji wê demê de ji avabûna zihniyeta baviksalar heya niha hûn çawa dinirxînin? Lê rast e heval, civaka xwezayî de em nikarin henî vê tiştê ne rast binirxînin. Civaka xwezayî de rastî heval jin rolekî mezin civaka xwezayî de leystiye. Hem ji alî meselen îktîşafatê jinê ve ji alî pêwîstiyê jiyanê ve berdewamkirina jiyanê fedakariya jinê ku di civaka xwezayî de ya ku hiştiye em bigihin roja me ya îro. Bes ema bi desthilatdariya zilamê qornas ya ku di wî demî de zilam jî rastî yanî jinê wekhevî wekhevî di wî demî de dihat meşandin. Wek rihekî wekhevî, alîkarî bi hev re. Bes ema zilam jî wek dihat nasîn wî demî de gorî nîçîrê nîçîrê karî nîçîrkirin bû ema gelek pê gelek taybetmendiyê xwe yê qornastiyê û desthilatdarî jî nîçîrê girtiye. Yê ku hişt bibe sedema ku de hedareta Somer were avakirin. Yanî û fikrê rahib û şaman di wî demî de pêş bikeve ew jî taybetmendiyê xwe yê nîçîrî girtibûn. Di wî demî de ku dema meselen zilam di wî demî de fêm kir ino insanekî bi hêz e, insanekî bi quwet e di wî derê de dixwast ino jinê tune bike. Çima biriya demê re demê ku mezin dibe xwe dibîne ino meselen insanekî bêhêz dimîne di wî demê de dibîne jin ino meselen her tiştî dike wek kêmasîkê xwe de dibîne. Temam eynî heman demê de jî jin dixwaze wî zilamê ku bi emir bûyî nehêle jiyanekî tunebûnê de jiyan bike. Dixwaze wî kom bike wek însanekî zane. Dixwaze jêr dibêje jî, jêr dibêje jî bêje meselen dikare rûnê ev gêncê me ku yê çêdibin dikare wa perwerde bike. Dikare wa pêş bêxe. Bes ema zilam gorî zihniyeta xwe tehlîl dike dibêje çima çi ku ez êdî kîrê tiştekî nayêm jin wilo nîzîkê min dibe ama fikra jinê ne ev bû. Jin dixwast ino ne Zilam xwe bêçare nebînin pişt û ku mezin dibe. Dixwestin û pişt û mezin bi jî hem xwe bibînin û kare her tiştî bike. Bes zilam gorî zihniyeta xwe ev tişt şîrove kir. Ew jî hişt ku bibe sedemek avakirina hedarata Somer, avakirina rehban û û şaman da. Ema zaten heval em karin bêjin gotineke serokatî heye bêje kesê hedarata Somer ava kiriye wek rahib û şaman Însanên muhendis in, însanên zane ne. Yanî zaniye kêmasî di kû derê de heye û baş jiyan jî lêkolîn kirine, nas kirine. Kurê wî jî ev fikir pêşê xistine. Ji çawa fikir pêşê xistine? Di fikrê xwe de jî gelek tiştî mîsolojî pêşê xistine. Bes ema nema tenê mîsolojî pêşê xistine. Hey heman demê de gotin jî derxistine û esasê gotinê jî çêkirine. Di vê derê de destpêka gava we ewil, ewil ku dema Gav avitin derbasî desthilatdariyê bibin, zilam bibe desthilatdar û jinê tune bikin di vê derê de. Gava yekemîn fikirîn pê in û jinê tune bikin. Ji ber ku jin rastî û heqîqeta civaka xwezayî bû. Ji ber bû ku ji ber ku civaka xwezayî tune bibe gereke jin tune bibe. Li gorî wa wilo bû. Ji ber wê kê gava yekemîn avitin jin tune kirin. Jin jî çilo tune kirin biriya avakirina ol û xwedayên mîsolojî, xeyalî ava kirin. Li gorî wî jî jin yanî di wî demî de em karin bijîn kese wisa qedîm ew jî ku jin biriya perwerdê ewî jin perwerde dikir ser esasê û xweda heye xweda li jor e. Xweda jin gereke bin destê Zilam dabe biriya va tiştên ino bê ne mantiq, mantiq jêr tune. Meselen wek em karin bêjin êrîşê desthilatdara ya wê rojê jî heta roja me ya îroyê ku ser jinê de tê. Ew jî yek jê deqe jin dûrî rastiya xwe bikeve, dûrî heqîqeta xwe bikeve. Ji ber ku hegî jin li heqîqeta xwe vegere, jin azad bibe, tu rola desthilatdara namîne. Û eynî dem hedef û armancê we jî ku beriya 5000 sal heta weke îro hazirtiyê xwe jê re kirine, eynî vala vala ê derkevin. Ji bo wilo her tim şerê we li hemberî jinê ye, dixwaze jin tune bibe. Ji ber ku civaka xwezayî de tiştê ku hatiye derxistin ji alî her tiştî ve berhemê ku îro em jiyan dikin, berhemê ku îro mirovahî xwe li ser jiyan dikin ji alî meselen pêwîstiyê jiyanê, alî meselen xwarin û vexwarina jiyanê îro hemû bi destê jinê hatiye pêşêxistin. Bes ema ji jinê hatiye dizîn. Ev gava desthilatdar a bû zaten. Avakirina rahib û şaman însanên zana yanî xwestin jinê tune bikin ji bo ku jin tiştekî windayî be, tiştekî dûr û cewherî xwe bikeve û heman demê de jin kole bibe û di kolebûna xwe de jî jin xwe azad bibîne. Fikrekî wilo serê jinê de çinandin, ber ku roja me îro jî rast e jin kole bû bes ema di kolebûna xwe de jî xwe azad bîne ev tiştekî ne rast e. Ber ku jin jin dîrokê de ne terzê jinê kolebûn e, jin tenê dîrokê de terzê jinê perwerdekirin e, exlaq e, rastî ye, avakirin e. Ev bû terzê jinê, bes ema ev tişt winda kirin ji ber ku çin kesayet in, dixwastin xwe pêş bêxin, desthilatdar bin, her kes li gorî xwe eyar bikin, her kes li gorî berjewendiyê xwe yê şexsî bi kar bînin, her tişt bin destê wa de bin, timî her kes bi hacetî wa bi. Wilo jin tune kirin. Heta roja me îro jî ev qa şer û fewdaya ku di cîhanê de çêdibe, em karin bêjin meselen li hember jinê tê çêkirin. Ji ber ku jin heqîqeteke dibe li gorî desthilatdara her tim veşartî bi. Gerek dernekeve. Ji ber wê yekê jî li gorî Zihniyeta dewletên desthilatdar dîrok tune. Dîrok tenê ji 5000 sal tenê va dest pê dike heta roja me ya îro. Bes ema li gorî dîroka ku serokatî dinirxîne ji 20 sal heta 18 sal hatî çêbûyîn ew tenê dewletê desthilatdar nayîne ser ziman. Tenê dîroka hedaset ya hedîs tînin ser ziman, tenê dîroka xwe ya desthilatdarî tînin ser ziman, ew dîroka ku jin tê de tune dibe, tu rola jinê tê tune, tu fedekariya û berxwedaniya jinê tê tune, ji ber ji ber jinê tune bikin. Karin vê bêjin bi giştî. Lê heval Koçer we jî nirxand ku hêzên desthilatdar dixwazin ku rastiyê heyî bidin veşartinê, Êrişên herî zêde li ku li ser jinê vê demê de tê meşandin ji tirsa wê rastiyê ku jin azad bibe wê hêzên heguman li ser rûyê erdê nemînin. Di girêdayî vê mijarê de jî Rêber Apo ji bona him kulekirina jinê û di nav de jî ji bona ku her dozayen di heman xetê de ango di heman di hemû qadên jiyanê de bi hev dire di heman astê de jiyan bikin ango rêveçûna xwe berdewam bikin hevjiyana azad pêşkêş kir weke çareseriya van pirsgirêkan û di nav de jî xeta parastina jinê û azadiya wê da diyarkirin. Hûn weke zayendan mêr wîn vê rewşê çawa dinirxînin? Ji bona ku çareserkirina pirsgirêka her du zayendan ango pirsgirêka zihniyetê hûn çawa dinirxînin? Rêbertî gelek tişt anî ser ziman derbarê jinê de. Yanî rêbertî zaten heqîqeta dîroka veşartî derdixe. Demê ku desthilatdara jin kole kir, tenê ne jin kole kir. Bes ema li gorî wî jî hegî hûn baş pê bifikirin zilam jî kole bû. Ew zilamê xwe. Danekî her tişt ku dibêjî me ava kiriye gereke baş bizane ew jî kole ye. Serokatî wek çareserî ji vê mijarê re em jî karin binerxênin li gorî gotinên serokatî û li gorî ku tişta me fikr û felsefa serokatî fêm kirî ino azatiya jin hegî jin azad nebe zaten zilam azad nabe. Hegî jin jî azad nebe cîhan jî azad nabe. Ti însan rehetî de jiyan nake fewda û çareserî jî di dinyê de çênabe. Tiştekî ji rastiya xwe dûr bikeve mustehîl e ew tişt başî êdî çêke. Heye kengî ê seriyekî baş û seriyekî exlaqî ê bimeşe hegî dîsa rastiya xwe vegere. Nabe însan cewherê xwe de. Cewherê jinê jî azatî ye. Ku me nas kirî azatî ye. Li gorî wî jî hegî jin azad nebe çareserî di cîhanê de çênabe û taybet Rojhilata Navîn. Û li gorî desthilatdariya dewleta em karin bijîn dewletê mezin hene û dewletê piçûk. Dewletê piçûk jî ew îro ew malbatê em tê de jiyan dikin û ew kesê desthilatdar jî di wê malbatê de bav e. Ew ê ku zihniyeta dewleta qirêj di hundirê wê malbatê de diçinîne. Di hundirê wa zaroka de diçinîne biriya biriya Uslûbê xwe yê dîktatorî, uslûbê xwe yê desthilatdarî û nîzîkatî li hemberê wê malbatê de, nîzîkatî li hemberê hevjîna wî dihêle fikir zihniyetekî desthilatdarî di serê wê malbatê de jiyan bibe. Di vê derê de jî heqê jinê yê perwerdekirinê jî tê hundakirin. Ji ber ku hegî jin azad bibe, gorî perwerda jinê heqek û mafekê jinê çêbe, li gorî wî jî malbat jî em karin bêjin. Hegî malbat li ser destê jinê were perwerdekirin li ku ê li ser esasekî exlaq û wekheviyê mezin be. Ji ber ku jin tenê wekhevî, exlaqî li cem heye. Tîne ferq û cudatî navî de nînin. Em karin malbata de binerxînin îro dayik tu carî nabêjin ev keça min e an ev kurê min e. Tenê nabêje ez hij vî lawikê xwe dikim an ez hij vî keça xwe dikim. Na tenê bi çavekî li giştî dimeyzînin ji ber ku her giştî bi zarokê xwe ji canê xwe dibîne. Ema bav ne wilo, ne wisa ye. Tenê ew zihniyeta ez êzîtî li dilê dilê bav de heye. Li gorî wî jî hegî jin nê azadkirin û û pirsgirêka jinê jî nê çareserkirin di Rojhilata Navîn de jî û di cîhanê de jî çareserî çênabe. Hermeta di navbîna jin û mêr de jî ya ku di dîrokê de venagere. Em îro pê bifikirin ew hermetdayîn navbîna jin û mêr de nemaye. Herî dawî hege em pê bifikirin jin jî însan e û mêr jî însan e. Her du du kesayetî ku hevdu dikemilênin. Yanî dinya bi giştî du alî ye hege em bifikirin. Ji çawa eval yanî mesela em karin bêjin her tişt hevdu îkmal dike dinyê de. Ne jin bê mêr dibe û ne mêr jî bê jin dibe. Di vê derê de jî bila zilam nebêje meselen azatî tenê gereke jin azad bibe ev tişt yanî Eleqeyên pê nînin. An mesela ne karê me bila jin here xwe azad bike. Na. Ji azatiya jinê zilam jî tê xwestin. Ji ber ku egî jin azad nebe zilam bila xwe hazir neke êno ê rojekê ji roja jî azad bibe. Enî û ya dîtir jî ji ber ku her du kes hevdu îkmal dikin eynî kêmasî her du aliya jî ji hevdu tê xwestin. Bila xwe ji hevdu cuda nekin. Karim giştî vê bêjin. Heval Koçer ev çend roj in li seranserî Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bona 25 mijdarê ku weke roja têkoşîna li dijî tundiyê li ser jinê tê nasîn. Hemû zilamên herêmê daketina qadan yanî ketin wê zanebûnê ku ger ku azadiya jinê neyê bidestxistin, azadiya civakê neyê bidestxistin û di nav de jî wê bi xwe weke hebûnekî zilam wê ber bi tinebûnê ve biçin ger ku jin neyê azadkirin. Hûn vê rewşê çawa dinirxînin? Heval em ji weke cinsê mêr in em ji vê rewşê baş nirxînin. Ev tiştekî gelekî baş e. Li gorî wî jî hegî Rojhilata Navîn Rojhilata Navîn civakekî çilo hatibû avakirin biriya desthilatdaran. Civakekî paşketî hatibû avakirin. Civakekî hem di dibistanê dewletê de dixwandin jî bes dema di heman demê de pêş nediketin. Çima pêş nediketin? Ber ku dewletê îdeolojîkî li gorî xwe li serî vê civakê de diçand. Timî tişt ev civak li paş bimîne. Yanî em diman meselen însanên diçûn dixwandin, bi sala dixwandin û herî dawî jî ferq di navbîna wî însanekî nexwandî de tune bû. Ji ber ku civakê tenê tiştên ew dixwaze di serî wî însanî de çandibû. Ema li gorî roja me ya îro fikr û felsefa rêbertî ya ku hidûd jêr tune, haciz jêr tune, satir jêr tune ya ku dinya hemû dinêrxêne vê derê de Qala heqî jî dike û qala nerastî jî dike. Heval gerek e em vê vî hacî derbas bikin rastî jî. Gerek em derbas bikin, gerek em gavekî pêş de bavêjin. Li gorî civaka civaka me ya Rojhilata Navîn. Yanî timî her tim li paş mane. Çima? Ji ber ku civakekî çilo xwe hazir kiribû. Li gorî zihniyet, zihniyeta siyasiya dî ya olî fêr bûbûn û li dinyê de tenê jiyan heye. Dinya medrese ye ji bo wan. Gereke baş bin, bi exlaq bin ji bo ku herin cinetê. Yanî ev tiştên xeyalî ne, mîsolojî ne rastî jî. Yanî heger em vê merhelê tecawiz nekin û em derbas nekin rastî jî pêşketin me re çênabin. Ji ber ku em di dinyê de jî, di cîhanê de jî, di welatê xwe de jî em şiklekî seranser em jiyan dikin. Gereke em cewherî jiyan bikin. Îro em jiyan dikin, em cewherî jiyan bikin. Li gorî wî jî fikr û felsefa Rêbertî ya ku min jî fêm kirî, azadiya jin ji bo min jî esas e rastî jî. Azadiya jin ji bo me esas e. Ez serkeftinê ji hemû hevalên xwe yê camê re dixwazim yê ku îro radibûn di qada de dawa azadiya jinê dikin. Ez bawer im ku ke Rojhilata Navîn îro îro û ji berî 100 sala ne wekî hev e. Ji ber ku Rojhilata Navîn îro ez dibînim civakekî fêm kir, civakekî gavek pêş davi, civakekî rastî û şaştî ji nêv hevdu derxist, civakekî zanî ew xapandin û qetil'am yê ku beriya hezar sala ser we re hatî kirin fêm kir. Êdî zanin çilo ê xwe biparêzin. Li gorî wî jî bila ti carî li vê nêrîna xwe de xwe kêm nebînin. Bila ti carî di vê nêrîna xwe de kokî li cem we çênebin. Ji ber ku ev riya çareserî ye, ev riya rastî ye. Hegî jin azad nebe rastî jî kêmasiyê Rojhilata Navîn çareser nabe. Ew wekheviya, ew wekheviya komîn ya ku di civaka xwezayî de ya ku berê de, dîrokê de dihat dihat pêşketin. Ew wekhevî hegî îro biriya jinê jin nê azadkirin rastiya wekhevî namîne. Êdî ew komîna me namîne, ew civaka me namîne. Ber ku 5000 sal heta weke îro jin hatiye tunekirin rastî em gelek gelek tesîr û bandor me hatiye kirin em gelekî ji cewherê xwe dûr ketine. Pêwîst e em li cewherê xwe dîroka xwe vegerin û em dîsa vegerin civakekî xwezayî hevdû re jiyan bikin bi alîkarî bi wekhevî tu ferq û cudatî di navbera me de tune be ne tu ferq û cudatî di navbera yek netewî de ku li vê derê jiyan dike. Ji ber ku Kurdistan her tim dihat nasîn bi kombûyîna netewê xwe. Ti carî bi yek netew Kurdistanê de nehatiye jiyankirin. Kurdistan her tim mala gel bû, malbat bû ji gelê ji gelê dunyayê re. Gerek em li vê rastiyê vegerin, em vê heqîqetê vegerin, ev cewherê me ye. Ez karim giştî vê bêjim. Ez dixwazim di dawê de vê pirsê bikim. Hûn weke zayenda mêr ji zihniyeta baviksalar ango zihniyeta mêrperestî hewldanê we heye ku hûn vê mijarê derbas bikin ango we gotiye em li cewhera xwe vegerin. Çiqas hewldana we heye ku hûn weke kesayet vê zihniyetê dawî lê bînin û li cewhera xwe ya esasî vegerin ya ku ew cewhera paqij ya ku jinê di destpêkê de dabû avakirin hûn çawa hewldanê we çi astê de ne? Rastiya vala em karin bêjin ji bo vê pirsa te hewldanê me hene. Yanî hewldanê me hewldanên ne tenê şeklî bi ziman em dibêjin eno em dixwazin jin azad bibe rastî jî me di mecî de Me xwe îqna kiriye ji ber ku me lîkolîn kir. Em pê ketin. Gorî fikr û felsefa Rêbertî me nas kir, me mantiq nas kir. Li gorî desthilatdara berê ava li em karin bêjin meselen mantiqê şaş li me li me hatibû fêmkirin. Me mantiq şaş nas kiribû. Mantiq li me Me nizanî mantiqê rast û yê şaş nêv hevdu derxe bes îro me mantiq nas kiriye. Li gorî wê mantiqê rastî me nas kirî me esas zanî çi ye. Esas jî gorî îro rewşa em tê re derbas dibin yanî em ketine wê giraniyê de gerek e em li cewher vegerin. Yanî min got jî em tenê ne bi ziman û û seranser em dibêjin gerek e jin azad bibe na. Em di aqil de dibêjin jin azad gerek e jin azad be. Em di cewher de dibêjin gerek e jin azad bibe. Ne ji mecbûrî em dibêjin gerek e jin azad bibe. Ber ku rastî jî jin gelekî heqê hatiye xwarin. Jin gelekî qetil'amê re derbas bûye, tunekirinê re derbas bûye. Yanî eger em piçekî bifikirin jin însan e, bi herî dawî însan e. Ew ji me re jiyan dike. Esasê berdewamiya me ya jiyanê jî bi bi Yanî bi jinê ye, jin e. Îro em bifikirin, bi zilamê ku îro xwe zilam dibînin, dibêje em zilam in, bila bifikirin û jinê çêbûye. Jin hiştiye û ev zilame çêbî îro li jiyan bike. Yanî esasê berdewamiya jiyanê ye jin. Me hemû qada jî jin hene, dayik in, xwîşk in. Li gorî wa jî yanî gerek em ho tev bigerin mesela, em ho nas bike. Em ho tenê ne jinê weke amûrekî bigire dest. Em ho tenê ne jinê weke silahekî bigire dest. Tenê ji bo berjewendiyê xwe yê şexsî nêzîkî jinê bibe na. Gerek em bifikirin yanî ne tenê meselen gorî zihniyetê ya ku li serê me de hatî çînandin ev her tişt jinê re qedexe ye û her tişt zilam re serbest e. Na ev tişt ne ez ne rast dibînim rastî jî. Ji ber ku tişta jinê re qedexe eynî demê de zilam re jî qedexe. Hegî jin xwedî şeref û xwedî keramet be gerek e zilam bizane ew jî xwedî şeref û xwedî keramet e. Di vir de gerek e zilam xwe qebûl bike ne zilam. Xwe qebûl bike camêr, xwe qebûl bike însanekî mêr. Xwe qebûl bike însanekî egîd. Xwe li gorî vê tiştê qebûl bike. Jin jî heman demê de gerek e li gorî xwezaya xwe xwe qebûl bike, li gorî rastiya xwe xwe qebûl bike, li gorî dîroka xwe ya ku fedakarî û serkeftin û pê û exlaq pêşî xistî gerek e li gorî vê esasî tev bigere. Ev rastiyek e. Ji ber ku hege em li dîrokê vegerin em fedakariya jinê bibînin ya ku em Ya ku em guhandîn roja me îro, hegê ew fedekarî û ew berxwedaniya jinê û ew mafê jinê li jinê venegere rastî em ê ber û tunekirinê herin. Roja me îro de jî em ê ber û tunekirinê herin. Ji ber ku hedef û armanca desthilatdara civakekî ava bikin li ber li ber û tunekirinê herin û li xwe nehisin. Nizanin çi dikin. Li berê wa li helakê bi, li berê wa tunekirinê bi, li berê wa li kuştinê bi û civakekî cahil paşketî ava bike ji bo û li xwe nehisin. Nizanin çi dikin. Însanên aqilê wan neşixulin. Însanên nizanin çi li derdora wa çêdibin. Em ser vî esasî ava kirin. Gerek e em xwe ji vê tiştê xilas bikin rastî jî û xilaskirina me jî hegî em bixwazin xilas bi gerek e destpêkê de em li esas vegerin. Esas jî jin e. Belê rast e, li gorî fikr û felsefa Rêbertî ya ku min nas kiriye ez dixwazim bêjim bi slogana Jin Jiyan Azadî wê zihniyeta babiksalarî, wê zihniyeta desthilatdarî ya qirêj ez derbas bikim û li gorî vê tiştî jî ez îdia dikim ku her kes her kes vê zihniyetî jî der û herî dawî jî em azadî ji we re dixwazin û jin jiyan azadî. Em te spas dikin ji bona beşdarbûna we ya bernameyê û nirxandinê ku we kiriye em we gelek spas dikin. Spas heval ser çav. Bele guhdarên me em bi vî awayî gihîştin dawiyê bernameya xwe bi hêviya jiyanek azad ji bo hemû kesên ku di wê îdiayê de ne ku zihniyeta mêrperest ango zihniyeta desthilatdarên ye ku bi hezaran salan di hemû ciwanan de hatiye rûnişkandin ku Bê sûc ango bê zenib bi wê terzî di nava malbatê de mezin bûn û niha jî di wan zehmetiyan de ne ku bi çi awayî bi çi rêbazî wê zihniyetê derbas bikin. Em ji bo wan jî serkeftinê dixwazin. Bi awayî em gihiştin dawiya bernameya xwe bimînin di xêr û xweşiyê de. Dem baş.